گروپên çekdar li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û gundewarê wê berdewam in dibin pêkirina di derheqê welatiyên sivîl de. Kesên temenmezin, ciwan, fermanber, jin, zarok, du kes ji kiryarên grûpên çekdar rêzgar nabe. Jê derin xwecihî ji arkê re eşkere kirin ku ji bo cara duwan, grûpên çekdar li Efrînê fermanbera wêstgeha avê Leyla Qublan ku ji gundê Hulêlî ya bi ser devera raco ve ravandine û bervecehekî nediyar ve birine. Jê deran eşkere kirin ku grûpên çekdar bi şêweyekî hovane ciwanên Kurd diravînin û daxwaza fidyê ji malbatên wan dikin bi behaneya ku ew ciwan endam û alîgerên çekdarin peyedêne. Ji aliyê xwe ve jêderna bi ser rêxistinên mafê mirovan ve li Efrînê eşkere kirin ku ji bo cara sîsyana grûpên çekdar welatê bi navê Adil Hacî Osman ji taxa Mehmûdiyê ya bajarê Efrînê ji dukana wî revandine û bo maweyî du rojan eşkence kirine û beramber birekpare serbest berdane. Her wiha parêzer Mihemed Mustefa Bilal xelkê devera Şîyeyê ji navenda bajarê Efrînê hatiye revandin ji 21 vê mehê ve û taniha çarenivîsa wî nediyar e. Her li ser bin pêkirinan grûpên çekdar 4 ciwanên Kurd ji devera raco revandibûn bi behaneya ku tevlî leşkeriya peyedê ya neçar bibûn û piştî demekî beramber birekpare hatibûn serbest berdan. Devera Bilbilê jî ji bin pêkirinan pêbar nebû. Grûpên çekdar di rojên borî de welatiyê bi navê Hisên Ehmed xelkê gundê Keyla ji zeviya wî ji nav zeytûnê wî hatibû derxistin û 500 darên zeytûnan ji nav zeviyan wê qut kiribûn bi behaneya ku ew ê bingehê leşkerî ava bikin. Dawîtirên binpêkirinên grûpên çekdar êrişê mala welatiyekî temenmezin li taxa Eşrefiyê kirine û ew mirov rastîlêdanê hatiye û mala wî jî hatiye dizîn.